Navê Xwedê Mazin û Dilovan, Canterîn salam bo temaşevanê xweş tivî. Evrûkê Xwedê hes ket em dil derbareyê nexweşiyeka dî avîn ya girêdayê dermana ve ew jî nexweşiya şekerî ango ve sukerî ye. Ev babete gelekî berfire he, bes em dê mihawaleke wasteyê çend xelekeka rûnkirinê serhindê bideng heta ku ev nexweşiya bizanin bo çî wan dermana bi kar tîne. Çend ya giring e, çend ya pêdivî ye, çi nîşan hene divê çi biket rêmaye dirist û her heman demda ew nûjdarê wî taybet yê nexweşiya sukerî divê ew ê digel bîtin bizanîd ev cureyt pêdivî bo wî destnîşan bike da ev nexweşe mifay jî werbigirîtin. Digel me bimînin navbereka kurd em dê zibirîne ve digel veda. Sebaret nexweşiya şekerê dabeş bît ser du beşet serekî. Êk ji wana ew e ku dibêjine curê jimare êk, ya dê jî ew e dibêjine curê jimare du. Bes evan her duka ciyawaziyet xwe temam yê tên, her çende hindek tiştê tu yeştiyekê digelek hên. Heke em bên evê xelekê pitir ser jimara êk baxivîn, ew jî bezberiyên baxivîn divêtin em bûbînerî diyar keyin ka ev nexweşiya bû çî peyda dibîtin. Em dê biçeke serhindê axivîn da bi me diyar bîtin piştî hingî ka ji ber çi em va dermana bi kar tînin. Heke tu bî sehkê nexweşiya şekerê, şeker avatîtet leşê me de ku em li pitir ser axivîn bo vê nexweşiyê em bêjinê glukoz. Ev glukoz gelek hat nav xwarina da hey wextê em xwarinê dixwin, piştî çi te di nav leşê me da û tê te hilkêşan, li wî rê me endameke heyt leşî da ku navê dibêjinê pankreas. Pankreas borek xistina şekerê di leşî da biharîkariya hormoneke ku dibêjinê hormonê insulîn. Ev insulîne çi diketin? We diketin ev şekerat nav xwînê da çîtin û digerêtin piştî me xwarin xwarî, evê şekerê welê diketin ku çîtin xwe bi dîwarê şanî ve digirêtin, bo wî hindê ku da ev şekerat çît, çîtet nav şanê da. Wextê çîtet nav şanê da, ev wekî gotî tê te bikarînin wekî taqetekê bo şanê û şûlê xwe û karê xwe encam de ya pêdivî ye. Wextê em bînin ev nexweşiya ya êkê, ev însulîn di leşî da gelek kêm bîtin û piştî hingê ew jî egerê hindî ye, em bêjin pankreasî da me cureke xeliyayê heyt wê da dibêjinê beta cell. Evet, eğer ka hindi ku em bijin leşi bxu hirişi sert ketin ku evana xirat ketin. Jber hindi demeki da debini hata ku em bijin notiş sade ef xaliyet bita sel ku berpirsin şendi ku van insulini derbexin ev xirabin şnika nexuş hastir van nişanat ket. Hindek nişanat vayet hayn em bijin veki defhşkiyeke debinitin desnivijavi ya zirav gelek had, debînîtin wezne wî biçêke hate xwarê, yan jî yanî pişêweke giştî debînî leşê wî giran bû, nexweş bû, bêtaqet bû. Lê bo pişkinîna vê nexweşiyê me tiştê di baş êt heyn heta ku nûjdar bişê destnîşan ket ku ev nexweşiya. Êk ji wana ew e ku em bijinê xezna sukerîye, ev e diyar diketin me'edel mutawasit ka rêja şekerê di nav xwînê da çend e bo maweyî 4 heta 12 heftiyê dibûrî. Ev tiştekî baş e, bi wana ev meselen fetreka dirêj lê peyda bûyî, bes hindek cara jî pêdiviyê divêtin ev bilezit ev nexweşiyê tê de, pêdiviyê her rêja şekerê di nav xwînê da diyar ken ku da bizanin ka çend e li def. Ew nûjdarê te yê taybet yê nexweşiya sukerî ew dê biryarê li ser det. Her wisa me amîrê dîyêt heyn evêt em bêjin qiyaskirina şekerê di nav xwînê da, ew jî têne bikarînin berdewam ku da nexweş bizanîd ka şekera wî çend e û ew jî girêd ev hindê ve ka em bêjin xwarin xwarî ye nexwarî ye. Li dîv da em dê pitir ser vê ewa cure êk axivîn ku ew e însulîn nayê te çêkirin şilay wan xeliya ve an ku şana ve. Ji ber hindê ev nexweşe divêtin jiyana xwe hemiyê evî însulînî evan şirenqa bi kar bînîn. Me şirenqeyê tên em çîn bêjin pişûveke giştî em dabeştên ser sê cure. Êk ji wana ew e ev ê bilez şûl diken ku mirovê li zikê xwe di li vê mantaqê bi taybet berî xwarinê
بکارتن او جراجا درست ده بریار نجداروی تایبت ده ده دیو دا مهه ام بجین اوید ماوی درش شولد کت او جیل رانی دنبارا پتر او یه دیت هین ام بجین دو ناونجینه او جی مثلا ماوی روژه دا ده سحکت دختوری بی که ده بریار سر در چند پیتویه که اف نخوشه وان انشرنقیت انسولینی کار بینیدن هر وصل الاوروبا ما هي اساسا كولستانيكا وكي بوتي پیدا بو يان بس الاوروبا ي هي انسولين ي وصاي هر افجرت انسولين ات منا به واد يان كريم وكي امبولا كي وصاي تقريبا في بي حجميه ات كانت ناف بامبا كي دا او بامبت ات غريدان ات بنز كي و بارابتر وير بن جرمي با او ت ات بار ما جكريم كو بيچ بيچ مثلا بيدت ناف لشي دا او ج بشتي بشكريم بو ت تكريم كارجا چند ديا بيتفيه ات ماوي روجيدا اوتوماتيكيت ات ناف لشي دا او اف اف كيشاوي بيچكي سيفكتر ليتكم لي ها كم سحكه هنا بشيواي كي گشتي انسوليني هندك هندك اوستان كي تري كي دايت هين طيبت بو وانا خوشا ایک شوانا اوا چیل بیتن اف نخوشه مثلا بکار بینیتن ایشان اک پیدا بید لی اف قلمید نوکه هاتین گل اک بسانهی بکارتین و بکارینان آوا یعنی سبکه و گل هنی خود حس کت ام دی خلکات دیو دا بحثی هنده کین دی چا وان شرنقاب کارینی و یا باشی اوا که هر جاره کل عرده که بیدتن دا مفای جوار بگید لی هندک جاره های ام بجین دبیت اگر هنده که اف انسولینه زیده بیت لشی دا و شکر گل گل کین بیده وقتی گله گله کیم بود دی او سواستیه دی به طاقت بی دی هز لشیده دا نامینید اوه گلک ما ترسی ترش هنده اگر ریش شکری بلن بیدن هرچند هر دونت باشن بس او وقتی گله کیم بیدن حتی الویره ام بجین ام هندک حبکه مید هین ات بجنه اف حبکه چکرین شکرا یا تری اوه وقتی ول نخوشیهات زیده به طاقت بود که دی گیش بید کمی تا عردی او حبکات خود دب چونکه هیز بیدت لشیده چونکه چید بیدن رجه که زیده یا انسولینی کاری نای بوی هنده شکراوی گلک یاد یا خاره او خاله وید ام گلک لحشیار بین خوده هست کت او مبچه که رون کرن سرده که دی چه آبی چه آنابیدن بس خلق آبیدن وگی ما بلی بگا بگویدی ام دی پتر سرهند آخوین کاف چره که درست دو دی انسولینی بکار اینی ببینیم خیر و خوشی حتی خلق دکا دی هم بودید بینه و خودت گلا بیدن.